Şandek ji Tevgera Kurdistanî ya Serbixwe li Sûriyê li gel Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî re hevdîtin pêk aniye. Li ser wê hevdîtinê birêz Zêd Sifûk ku nûnerê Tevgera Kurdistanî ya Serbixwe li Sûriyê ji Qamişlo mêvanê me ye. Birêz ev dema we baş be spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Civîna we û Mezlûm Ebdî çawa bi rê ve çû? Serçava mamoste, silav û rêz ji we re û ji temaşevanê hêja re. Gelekî spas. Rastî civateke giring bû bi berêz Mezlûm Ebdê re. Ji ber yek helwesta kurdî a ku em serkar dikin ev demek e. Berî wê civatek bi Partiya PDK-Sê serkirdeyên wê re jî çêbûn ji bo xatirê wek peleke kar me pê anî me da herdû terefa û herdû ka jî Yanî bi rastî gelkî baş bû nerînê wana ser vê pela kar ku me daxistî a ku ser sê xale dest pê dike. Me şand ji Ferensiya re jî ez bi wê rehberiyê de me gerek dema nêzîk de ew jî cewabeke baş bidin. Yê me gor nerîna me bi her du aliyan ez bê maye bes gaveke tenê û çareser bibê mesele. Baş e, we di civînê de daxwaza çi ji Mezlûm Ebdî kir? Bi rastî mesele ana ne ya ku meselen em daxwaza ji hevdu bikin. Ji ber mesela Sûrî girêdayî bi pirsgirêka Kurdî be, girêdayî bi pirsgirêka birayê me yê Êzîdiya re, birayê me yê Elewiya re. Îro gelek pirsgirêk hene di nava Sûrî de divê were çareserkirin. Ne mesela in wela me çi jê xwestî. Me me xwest em wek miletê Kurd bi tevayî Doza yek helwesta kurdî derdikevin ji bo herine Şamê. Taban baweriya me de û gor yanî dan û standinê me di vê fetara çûyî de em pê zanin jî yanî şandek herê Şamê navegerê wê bêjê va mafê miletê kurd anî xwe re. Na mesele ji wilo dirêjtir e û ji wilo meztir e bi rastî. Ji ber vê yekê a herî girîng cem me me got yek helwest derkevê dengekî bigihêne Şamê mafê miletê kurd ev e. Wextê tesrîhek ji şerh derket ji rêveberiya nû di Şamê de nû pirsgirêka Sûrî belkî sê sala çar sala jî ez mutefiq im belkî şeş salî dî jî newê çareserkirin. Lê ne mana wê na nû ev rêveberiya di Şamê de ew ê vê Sûrî bişopîne di va çar sala de bi tena xwe. Na divê Kurd jî beşdar bin tê de. Îro wextê wefdê wezareta ji derve a rêveberiya nû di Şamê de derdikevê çê gerek hineke Kurd jî tê de hebin. Em divê Divê dev ji nakokiya berdin ana tiştek heyî ji heme tiştî ferztir e. Me civat gelek çêkirin berî cem me, me civat mentiqa Dêrikê çêkirin, em çûn mentiqa Amûdê. Me nerînê miletê xwe serê 70% hemû ji doza yek helwesta Kurdî dikir. Ev bû me da berêz Mezlûm Evdê, ewîna jî nerîna xwe da û kêfxweş bû ser. Nerîna wî çi bû birêz Zêd? Nerîna wî jî teqrîben nerîna me hemû ke muşer bû. Yanî a wî jî û a serkirdeyên PDKS'ê jî û a me jî û heta a Ferensiya û Amerîkiya jî. Yanî teqrîben nerînê me hemû yek in. Lê çi mayî? Mayî bes ew gavarê pêş ji bo xatirê tev de rûnin bi yek helwestê derkevin yanî. Yê me ji me re a muhim giring cem me ne in wela em herin Şamê an yek ji me ji tevgerê herî Şamê na. Em nehatine berjewendiyên şexsî an yê hizbî. Yê me me got bes yek helwest derkeve kî î de wê helwestê Digihêne Şamê kî î de bi rê ve dibe ne mişkile ye. A muhim mafê miletê Kurd werê parastkirin. We got we qaxezeke kar yan jî reşnivîsek amade kiriye ji sê xalan pêk tê. Ew sê xal çi ne? Ême xala yekemîn me got heşt me heşt ji aliyên ENKSê, heşt ji aliyên YNKê. Di do ji aliyê partiyên ji derve, teban du partî hene ji derve, Pêşverû û Wehdê, yê me me cem me nerîna me de ew her du partîkê tên hesêbkirin ji ber wek wesîqayek me bêne wadeyî. Me got a din hûn ê bidin meselen partiyên tevgerên siyasî ji heqê wayê jî îro wextê em doza mafê miletê Kurd dikin ji heqê her kesî ye beşdarê doza mafê xwe bike yanî ne girêdayî terefekî siyasî be. Me got heft kesê din divê kesin serxwe bin, şexsiyat ne, tarîxa wa û nûbûna wa de ji aliyê qewmiyeta wa ve paqij bê. Ji mentiqa Dêrikê heya Dirbêsiyê heft kes din jî tê de beşdar bin. Mebesta te ev pêkhateya şandê be? Belê ji bo helwesta Kurdî. Ev yek ji xalên ku tê de hebû. Wekî din çi xal di wê qaxeza we de heye? Çi daxwazî jî hene? Daxwazî jê ino wextê ENKSê heştê xwe bidê pêş, YNKê heştê xwe bidê pêş, dimênê her dukê dî evna li vê dê mendûbê Ferensî jî li vir e. Yê Ferensî teban wê demeke pêş de bê, yê Emerîkî ana li vir e û berêz Mezlûm Ebdî heye û teban em tewasil kirin jî bi Herêma Kurdistanê re yanî cenabê Serok Berzanî ew merceîkê ji me re yanî ino ev kesayên wextê ku hazir bibûn yanî bi helwestekê derkevin ji Şamê re. Kî ji wana ji vê ji vê lejnê ew em dikarin bêjin ji vê desteya gorî şeklandin ew ê bêje bi heddên ka kî ji wa wê derkeve Şamê. Berî civîna li gel Mezlûm Ebdî hûn li gel PDKS, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye civiyabûn. PDKS çi dibêje li ser vê pêşniyaza we? Nêrîneke îcabî da yanî ser vê meseleyê û ew jî daxwazin ino yek helwesta kurdî derkevin. Ew jî di wê baweriyê de ne weke ku em hemû di wê baweriyê de ne ino bi tena xwe ti carî jî çênabe yanî û bi tena xwe nayê qebûlkirin jî. Yanî îro dîsa em vegerin mesela esasî yanî îro piştî rejîma Behsî faşist ku ket îro Sûrîke nû çêdibe. Ev Sûriya nû Kurd yanî ku lev nekin ser yek helwestê dibê pirsgirêkek ji Şamê re jî yanî Sûrî jî nayê rêveberkirin wilo. Wilo jî ji aliyê birayê Dirziya ji aliyê Elewiya ve. Ji ber vê yekê yanî Ferensî û Emerîkî yanî em ez dixwazim tişkî bi zelalî bêjim. Kerem bike. Ne ji ber xatirê çavê meselen alîkî kurdî hatine meselen karekî bikin ya na. Na. Îro mesela Sûrî mesela yanî dewletî ji mezina re muhim e û Sûrî were çareserkirin bi raman bibe, bi aştiyane be. Ji ber vê yekê ew jî yanî dixteke gelekî dikin divê helwestek derkeve tev de. Baş e te Miletê Kurd tevayî. Aha. Te got we ev ev qaxeza we amade kiriye ev reşnivîs we pêşkeşî nûnerê Fransa jî kiriye. Belê. Wan çi plan heye, çi dibêjin li ser vê daxwaziya wan? Bi rastî ana te dît berî sersalê nîzameke sîstemeke Ewropiya heye yanî yani tatîl dikin heya piştî sersalê. Heta niha jî zanyarê me de hê nehatine. Em bendî hatina wan e ku bên yanî yek ji wan a. Em ê zanibin nerîna wan a çi be lê ez di baweriya min de eno ew jî muwafiq in ser vêna ne ji bo xatirê me yanî dîsa ez dibêjim ji bo xatirê mesela Sûrî hemû werê çareserkirin. Îro Şam giring e Kurd tê li wir bin, Kurd tê de beşdar bibin. Ji ber Şam Sîstemeke nû ji Sûrî tevî re deynê. Diyaloga Kurdî-Kurdî ya bi hewlên Amerîka û Frensa gehiştiye kuy derê? Bi rastî ew na yanî ne di dimnê vî karê ku em pê dirabin tevî em ê me me got ya muhim ji me re helwestek di navê miletê Kurd derkeve. Diyaloga Kurdî-Kurdî a navêna ENKS û YNKê bi rastî gavin baş avêtibûn. Lê ana ev mesela Sûrî ew jî bû wek pirsgirêkekî jê re yanî ke ji bo xatirê ecele jê re bê. Niha mesela dîroka Kurdî çar sala sekinî. Îro mesela Şamê nikarin çar sala bisekinin. Ew di gor me fêm kir yanî ji Ferensîya ew jî heta ji Amerîkîya jî yanî heta ji Brîtaniya jî yanî tişta ku ew dixwazin niha. Belê. Helwestek derkeve bi navê mafê miletê Kurd herî Şamê ji bo xatirê mesela Sûrî jî ji ber ewna ser aliyê menatiqê din jî dişixulin yanî karibin Sûrî pêş ve bibin. Dibe îdi ev mesailê daxilî wana dîsa em ê berdewam bikin ser kar bikin yanî. Baş e. Di civîna li gel Mezlûm Ebdî de behsa vê diyalogê nehate kirin? Belê wa jî behs kir yanî û heta got berî demakê yanî bi wextê ENKSê re jî rûniştibûn û ev umûr wana tev de jî minaqeşe kiribûn. û yanî beyanek navê her du derket û ev umûr hemû jî yanî pêş ve diçin yanî. Lê me jî gor me li her du terefa guhdar kir yanî. Di nerîna me de yanî gavne gelekî baş çûne pêş de. Îro wextekî ENKSê li Herêma Kurdistanê ye, divê behoriyê de me belkî cenabê serok re jî rûnin û gor yanî ev dîtina ku bi cenabê serok re rûnin em di wê mutefeilînê de nûma gavek tenê vegerin û ew dest bi vê helwesta kurdî bikin. Astengiya ku li pêşiya vê yekê maye çi ye? Bi rastî di nerîna me de û gor yanî em çopên gor em ser erdê ne, ez dibê ti astengî nemane. Yanî ez ez wê baweriyê de me, ez dibê bes mayî ew gava ku bêje werin hevdu lev. Rêkeftin li ser çi hatiye kirin di navbera her du aliyan de? Aliyê diyaloga Kurdî ve wek mişter gotî ewna berdewam dikin yanî wê îde dîsa jî berdewam bikin. Lê wek ana mesela ser mafê miletê Kurd eno wê yek desteyê çê bibe ev desteya wê herê Şamê bi navê miletê Kurd wê mafê wîna Wê daxwaza çi mafî bikin yanî nerîna cadeya Kurdî di vê derbarê de çi ye? Bi rastî yanî ana îro weke em em jî beşek in erdê bi xwedê got mesela divê mafê miletê Kurd yê me jî doza me yê me doza me mesela em dibê feran em bê federalî. Lê federaliya cografî heye federaliya siyasî îro hinek jê dibêjin em dawa la merkeziya îdarî dikin. Yanî ev ev mesele wextê ku ana lev rûnin yanî wê werê helkirin. Teban wextê ku herine Şamê bi navê miletê Kurd çilo ye mamoste? Her terefek karê doza mafê miletê Kurd bike wextê ku bi yek wextî bê. Mesela yek bêje min la merkeziya îdarî divê di nefsa desteyê de hinek karin bêjin mesela me doza federaliyetê dikin. Yanî ev tişt ne pirsgirêk e ser. Ya herî muhim ino lev rûnin desteyek ji wa derkevê herî. Belê. Gelekî spas bo te birêz Zêd Sifûk, nûnerê Tevgera Kurdistanî ya Serbixwe li Sûriyê ji bajarê Qamişlo tu mêvanê me bûyî.